Şerm e Kurd di zindanên Kurdan de bin. Deriyên zindana vekin, girtiyên siyasî azad bikin. Bila rojnamevan, medya jî bi azadî karê xwe bikin. Kî van gotinan dike? Ev daxwazên Doktor Şêx Murşid Maşûq Xeznewî ne. Gotinên wî ne, ji Rêveberiya Xweser daxwaz dike. Li Dêrîkê, Dêrîka Hemko li gel xelkê kom bû, di mêtîngekê de gotarek pêşkêş kir, behsa wê yekê kir. Yanî zindanan vekin, bira girtiyên siyasî azad bibin, rê bidin rojnamevanan, bira karê xwe bi serbestî bikin, bira demokrasî hebe got. Şêx Murşid Xeznewî dîsa banga yekîtiya Kurdan kir. Behsa Rojavayê Kurdistanê kir û got ev der Kurdistan e. Her wiha spasiya beşên din yên Kurdistanê jî kir ji bo piştgiriya wan. Bang li Serok Barzanî jî kir ku weke her carê vê carê jî bibe alîkar bi Rojavayê Kurdistanê re. Ev jî dîmenên taybet yên Rûdawê ne ji bajarê Dêrîka Hemko. Ji bo xatirê ku em rê li dijmin qut bikin, dilên van dayîka xweş kin. Dilên van zaroka xweş kin. Girtiya berdin. Nema ber dayîk bigirîn. Nema zarok gerek bigirîn. Nema gerek jin benda zilamê xwe bimênê. Şerm e, eyb e kurdek di hepsa kurdekî de bê. Wellahî şerm e. Ji bona Xwedê, ji bo xatirê vî miletî hewl bidin dilê wîna xweş bikin, zarokê wana bişiyênne malê we. Rica diduwa. Dinya hatiye vekirin. Boçi heta hinek ragihandinê Kurdistanî heta vê deqê nikarin bi rengekî fermî îşê xwe bikin. Daxwaziya min Rûdaw gerek were Rojava bi xêr were. Hevkarê me Hêvîdar Ehmed hevpeyvînek li gel Serokwezîrê herî dawiyê yê rejîma Sûriyê Muhammed Gazî Celal pêk anî li Şamê. Mala wî çiqas e ji xwe re hesab bikin. Mala wî 150 metre bûye yan jî 150 metre ye û mûçeyê wî maaşê wî jî 140 dolar bûye. Behsa gelek tiştên nehînî jî dike bêguman, behsa her tiştî nakim lê di rojên bê de hûn ê vê hevpeyvîna gelekî girîng li ser ekranên Rûdawê jî bibînin.